Dem baş ji we re jî û sersala 122yemîn li we jî û li heme karmendê rojnamegeriya Kurdî pîroz be. Ji xwe wek tê zanîn yanî dîroka wêna diyar e her rojnamevanekî Kurd pê re hatiye xuyanîkirin bê çi bû ev roja ya roja yekem rojname hat derxistin ji xwe em zanin Mîr Miqdad Mithet Bedirxan yekem rojname bi navê Kurdistan derxist. Armancî wîna jê ku dîrok û çanda Kurdî bide pêş û bide nîşandan ji her miletê Kurdî re û ji heme her çar perçeyê cîhanê re. Ji xwe em zanin hedefê ev hedefê pîroz bi rastî pêwîst bû ji ber ku wek em zanin jî Kurdistan çar perçe bûye nav çar dewleta de. Dîroka wê ne hatiye çewisandin, hatiye binaxkirin, hetanekî hewce kir ku hinek rewşenbîr û nivîskar xwe kom bikin, rojnama ku bi wî rengî derxînin. Di wê sala sala 1898 de li Qahîrayê hat derxistin ji ber dewletê dagirker dagirkerê Kurdistanê dikin. Nedixwestin ku zimanê Kurdî û çanda Kurdî û dîroka Kurdî bê naskirin. Ji bo ji ber vêna li Qahîrayê hat derxistin ev rojname. Bû wek gava yekem di karê rojnamegeriyê de li Kurdistanê. Li ser şopa Mîr Miqdad gelek rojnamevan û gelek xebatkar û nivîskarê ê Kurd dan ser şopa wîna û hem gelek kovar û gelek rojname piştî Kurdistan hatin çêkirin. Ew gavaya em karin bêjin yekem gav bû li ser vê mijara rojnamegeriyê gava xwe bavêje. Rola wêna gelekî hebû. Kurd heme pê mijûl bûn, dîtin wek nasnama wan tê de tê nîşandan. Ji bo vê yekê dan ser şopa wêna û hewl dan ku xwe pêş xînin di karê rojnamegeriyê de. Em yanî em derbasî 122 sala dibin ana. Ji 122 sala û heta roja îro em dibînin çi qasî pêşketin çêbû, çi qasî karî bûn hinkî wek dibêje dengê xwe rakin. Ji ber dîroka Kurdî gelekî tije êşin û derdin û gelek dewlet ev dewletê dagirker û ev kesên diktator nedixwestin ku miletê Kurd bibe xwedî nasname ya bibe xwedî maf ya bibe xwedî çandekî xuyanî bike li ser asta cîhanê hemî. Rola ragihandinê di vê meseleyê de hat diyarkirin. Ana di her çar perçeyê cîhanê di cîhanê gişî bigere êdî Kurd tên naskirin, êdî heme kesên mafê mirovan diparêzin naskirin ku miletekî heye navê wîna miletê Kurdî ye li ser axa Kurdistanê jiyan dike. Dixwaze ew jî wek hemê kesên vê cîhanê jiyana xwe derbas kin bê êş û bê tade yanî bê tade li wan bê. Ji xwe wek serî de jî got bû wek gava yekemîn ji ware. Ji ber vê vê tiştî jî wek dibêje ceger girtin ji wê rojnamagî yekem car derket wek cegerekî girtin. Bûn dibêje yanî dîtin û hew êdî bes e bêdengî. Em karin em jî gavê xwe radin. Kêm zêde pêşî li ne li hundirê Kurdistanê rojname û kovarêk derdiketin, ne li vê dekê dihatin çapkirin ji ber qedexe bû. Lê piştî wêna karî bûn. Gavê xwe li hundirê Kurdistanê dijî bavêjin. Ji xwe gelek piştî wêna yanî piştî wan kovar û rojnameyê derketin. Ana em dibînin televîzyon jî hene, em dibînin malper jî hene, em dibînin ajans hene. Kar û xebatê xwe jî li ser axa Kurdistanê bi xwe jî dikin. Ev gavek gelekî giring e ji bo Kurda. Rastî binçavkirinê dibûn, rastî êşkenca dibûn. Yanî ez bînim bîra xwe berî dora 40 salî ev mesela gelek menşûrat bûn. Derdixistin hinek partî bûn. Yanî pirê xwe alî partî bû yanî kesê rojname derdixistin alîkî wanî siyasî hebû li ser wê gavê yanî karê xwe dikirin. Rastî êrîşê dewletê dibûn pirtûkê wana ê ê li ser Kurdî Kurdayetiyê diştexilê giş dişewitandin ew kesana dixistin zindanê de ne tenê li Bakur li baş li Bakur jî li Başûr jî li Îranê jî hem li Sûriyê jî rojnamevanê Kurd rastî van êrîşa dibû û zehmetî dikişandin. Lê tev wênajiyê rojnamevanek dihat girtin, 10 rojnamevan derdiketin ji şûnê wêna. Saziyek ragihandinê dihat girtin, 10 sazî şûnê wêna vedibûn, ana em dibînin li Bakur çiqas rojnamevan di zindana de ne, lê karê û xebatê xwe nedane sekinandin, nehatiye sekinandin, rojnamevan wekî din kar dikin, bi dizî mabe, bi eşkere mabe, bi çi halî be dixwazin rewşa li Bakur çêdibe bidin xuyanêkirin û bi cîhanê re parvekin. Saziyek tên girtin jî em dibînin gelek sazî tên girtin lê şûna wê na saziyek dive dibe. Heta êrîşê dewleta Tirk li ser saziyek li Ewropayê jî vedibin. Çiqas Med TV hebû, pişt wêna Roj vebû, pişt wêna ana em dibînin televizyona Ronahiyê. Heman demê êrîşê dewleta Tirk li ser heye di riyê dîplomasî re têkiliya bi wan dewleta dike, dibêje ev qenataya dijî me kar dike, çênabe. Yanî bi vê rengî yanî xwe dide nîşandan no ez mafê min heye ez vê vê televizyonê bigirim. Êrîşê wana tim heman demê hene, tim jî rojnamevan li ser wê astê namînin, karê xwe berdewam dikin bi çiriyê bi televîzyonek tê girtin, yek din vedikin. Yanî ez dibêjim yanî kar kar û xebatê rojnamegeriya Kurdî di astek pêş de ye gelekî baş e lê hîn jî yanî ihtiyacê me bi bi kesên pospor hene, bi kesên karibin rastiya Kurdî şanî cîhanê bikin. Yanî ez dibêjim ana li gorî derfetê heyîne em behsa derfeta jî bikin. Yanî gelekî derfetê me jî tune ne. Mixasim li vê dekê Rojhilat û Bakurê Sûriyê gelekî derfetê me kêm in. Lê li gorî wê jî me karîbû em gavê xwe hinkî radin û em bidin ser şopa rojnamevanê ge şehîd bûne di kar û xebatê rojnamegeriyê de, rojnamevanê ge kedek wa hebû, rojnamevanê ge bi rastî gava yekem ji me re wek dibêje diyarî me kirin. Ji xwe ê min mesela ez 2016 de tevlî karê rojnamegeriyê bûme. Wek tê nasîn yanî civaka me civakek hinkî hinek adat û teqalîdê me hene, hinek tişt hatiye çandin di mejiyê civaka me de rastiya wê na hebe tune be lê bi sedê salan bi hezarê salan di ev civaka me li gorî wan urf û adata û wan teqalîda kar û xebatê xwe dikin. Ji ber vê tiştî yani hinkî zehmetî wê bê bêkişandin yani me bi xwe zehmetiyek min kişandin mesela min karî yani hetanekî ez ji malê derketim. Pêşî ez ê rastî malbatê bibim. Yanî malbat çiqasî wê qebûl bike ez vî karî taybet bikim. Yanî ana karê gi berê dihat qebûlkirin mumkin mamostetî bû, mumkin şixulê dirûnê bi karê karê ev ê gilmalê bê kirin. Lê tu rajî kamîreyê û bera dûn û çê di û li şar'a bigere eva ya gelekî tişkî wek dibêje tişkî nuh bû. Yanî êm ez gelekî rastî vê zehmetiyê nebûm hinkî malbata min vekiriye. Ez derketim yanî lê civakê çawa li min dinerî jineke di heta êm piçkî emrê min jî yanî ne wek ê ana tedî hinek ciwan in. Êm piçkî emrê min jî yanî hinkî zehmetî min dikişandin ji bo wê ne no jinek bi vî emrê û Radijî kamîrê û maykê û yanî li nûçeyê digere. Lê min min nekir yanî nû tişkî kêm e yanî kêmasî ye. Min hewl da ku ez xwe îsbat bikim di vê civakê de. Yanî îhtîrama gişa jî ji min re hebû nû nû wela ez guh nadim gotina nû wela ev jina hanê derketiye ev jin çawa dike min bi peynûsa xwe û bi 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 karê xwe min karîbû ez xwe îsbat bikim û ez bihêlim kesê wê nerîna kêm li min dinerî êdî nerîna xwe biguherin û karibin yanî rêzgirtina min bikin. Îhtîramek çêbû. Min xwe îsbat kir di vê vê warî de hem Jinê din jî ê di karê rojnamegeriyê kirin, ew jî rastî van zehmetiya bûn, ew jî rastî van tişta bûn, ew jî malbatî hebû, han jî civakî jî hebû. Ewana jî kêm zêde lê karî bûn gavê xwe radin bi îrada xwe û bi tesmîma xwe. Ew jî ceger jêr divabû wek ê berê jî cegerek ji war lazim bû gi karibin gavê xwe radin, zilamê gi ew rojname derxistin. Hem jin jî karîbûn bi wî cegerê hanê ew jî gava xwe radin û xwe îsbat bikin û ji xwe em dibînin ana serê sedî dor 65 jin in ê gi kar dikin. Berê di dîrokê de jî ji xwe di dema yekem rojname jî derket ez dibêjim Rewşen hebû. Rewşen Bedirxan ew jî rola xwe tê dilîst, qelema xwe bi kar anît di hundirê wan rojnama de. Piştî wêna em karin ez nav gelekî nayên bîra me em karin behsa Gurbet Elî Ersuz bikin ew jî kar û xebatekî pir dikaribêj bi hêz û kir ser asta rojnamegeriyê û ji xwe di ber peynûsa xwe jî şehîd bû. Em karin bêjin Denîz Firat em behsa wa bikin Sakîna Cansiz evana giş bûn wek Dikaribêje bûn mînak, bûn sembol ji bo rojnamevanên jin ku karibin ew jî bidin ser şopa van şehîda ji xwe hemû şehîd bûne di ber karê xwe de ji bo rastiya Kurdan bidin pêş, ji bo rastiya vê civakê bidin pêş şehîd bûne ser vê şopê. Ji xwe a herî dawiyê jî em karin behsa Dilîşan bikin. Dilîşan di Wekala Hewar de kar dikir. Ew jî ser karê rojnamegeriyê şehîd bû. Ji xwe em vê roja hanê li hemû şehîda şehîdê rojnamegeriyê pîroz dikin. Û em bi hêvî ne ku em karibin bidin ser şopa wan a, em karibin Wê nameya wana em pêşkêşî miletê xwe bikin, em karibin keda wana li erdê nehêlin û em em bibin bersiv ji bo wan jî û ji bo miletê xwe jî. Xwe banga min ji bo taybet rojnamevanê Kurd, îro wek rojnamevanê Kurd, Çi pêwîst e em bikin? Bi rastî yanî wek rojnamevanê Kurd em qediyak me yî Kurdî heye. Gerek em bêtir em li ser vêna bixebitin, em karibin hinek mafê xwe bistînin. Wek rojnamevanê Kurd gerek em Kurdî bifikirin. Ji ber ge ana em dikevin vê xefka hanê no tu rojnamevan e û tu kurd e lê tu bi mejiyê dagirkera tu difikire. Evaya gelekî tişkî bi rastî zehmet e, ne baş e. Gerek tu wek kurd, tu wek kurd bifikire. Tu wek Kurd tu zanibi tu çawa nasnama Kurdî bide nîşandan, tu çawa êşa Kurda tu bide pêş, tu karibe di riya peynûsa xwe re tu mafê wana bistîne jî. Ji xwe rola ragihandinê di hemû dewletê cîhanê de ragihandin esasê siyasetê ye. Ew esasê siyasetê datîne dihêle guhertin di hind di wan dewleta de çêbibe. Ji ber ge ew dibêje hêza Çaremîn e lê bi rastî êm ez dibînim hêza yekemîn e di di dewleta de û hêviya serkeftinê ne ji hemû rojnamevana re û dîsa jî ez vê roja pîroz li hemû rojnamevan û xebatkarê rojnamegeriya kurdî û hem rojnamevanê di jî ez pîroz dikim û ji bo Star FM jî ez li we jî pîroz dikim û saeta we jî xweş.